Grûpek ji çalakvanên bajarokê Girkêlegê di daxuyaniyekê de hûrguliyên Roja Ala Kurdistanê diyar kirin. Her wiha navê kesên berpirs di ber wê bûyera êrîşkirina Ala Kurdistanê de jî eşkere kirin. Li gorî wê daxuyaniyê ku di roja hevdeyê vê mehê de bi hezaran welatiyên bajarokê Girkêlegê li ser vexwendina Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ahengek di Roja Ala Kurdistanê bi bilindkirina alayeke Kurdistanê bi dirêjahiya 200 metrî li dar xistin. Li gorî wê daxuyaniyê ku di wê rojê de berpirsê Asayîşa PYD'ê li Rimêlanê yê bi navê Mustafa bi hênceta ku ew ên agirekî li Girkêlegê bivemrînin, du otomobîlên agirkujê birin Girkêlegê. Dema otomobîlên agirkuj ji gehiştin bajarokê Girkêlegê, wî berpirsî ji tîma wan otomobîlan xwestibûn ku bi avê êrîşî kesên di ahengê de amade bûyîn bikin û êrîşî ahengê bi madeya fom ya kîmawî kirin. Li gorî wê daxuyaniyê ku berpirsên li ber wê êrîşî de ev in. Berpirsê Asayîşa PYD'ê li Rimêlanê yê bi navê Mustafa ku ew bi xwe xelkê Bakurê Kurdistanê ye. Berpirsê Asayîşa PYD'ê li Çilaxa yê bi navê Nafiz Ebdulezîz Heso ku bi xwe xelkê gundê Eyndîwer li gundewarê Dêrikê ye. Endamê Rêveberiya Akirkujê li Rimêlanê yê bi navê Mihemed Îdrîs Ehmed ku bi xwe endamê PYD'ê ye û Be'sîkî berê bû. Endamê Rêveberiya Akirkujê li Rimêlan yê bi navê Mirwan Ramadan Îsmaîl. Her wiha şofêrekê Rêveberiya Agirkujê li Rimêlan yê bi navê Ridwan Salih ku bi xwe Ereb e. Di wê daxuyaniyê de her wiha hatiye ku kesê serpiriştiya çekdarên PYD'ê yên ku êrîşî ahengê kirîn navê wî Murad e û ew bi xwe xelkê Bakurê Kurdistanê ye. Her wiha kesên ku êrîşî ahengê kirîn piraniya wan ji çekdarên ciwanên şoreşger yên bi ser PYD'ê de bûn. Her wiha endamên asayîşa PYD'ê bûn û Be'siyê berê bûn. Helebçe Sedûn, Ark.